هەژاری بلندبوونا نرخê kel û pelan û daketina lêreya Sûrî. Jiyan li welatiyên Sûriyê zehmet kiriye. Êdî li du bajarên Sûriyê jî xwepêşandan dest pê kirine û daxwaza rûxandina rejîmê tê kirin. Li gorî ku li ser torên civakî hatiye belavkirin, ev du rojin welatiyên bajarê Swêde ji ber zehmetiya rewşa wan ya aborî û giranbûna nirxê kel û pelan xwepêşandanan encam didin û daxwaza helweşandina rejîma Sûrî û derketina Îran û Rûsya jê Sûriyê kirin û sloganên Sûriya ji me re ye û ne ji malbata Esed re ye û besa hûn miletê Sûriyê dikujin û wan birçî dikin bilind kirin. Li bajarê Tefs li gundewarê bajarê Dereyê jî welatiyên deverê xwepêşandan li dijî rejîma Sûriyê dibin sloganên dev ji me berdin em dixwazin bijîn encam dan. Li gorî rewangeha Sûriya mafên mirovan ku li piraniya parêzgehên Sûriyê beşek ji dûkanên bazirganiyê yên mezin ji ber daketina lêreya Sûrî ku 2000 lêreyê derbas kiriye dûkanên xwe girtin. Her wiha li deverên dibin kontrola rejîma Sûriyê de jî beşek ji bazirganan ji ber bilindbûna nirxê kel û pelan dûkanên xwe girtin. Li Bakurê Rojavayê Sûriyê jî nirxê kel û pelan bilind bûne ku her rabtek nan bi 600 lêreyê Sûriyê tê kirîn ku berî niha bi 500 lêreyê bû. Lê li gorî ku aborînan dibêjin piştî 17 vê mehê ku yasaya Qeyser dikeve warê cîbicîkirinê de wê rewşa aborî zehmettir bibe û eger heye nirxê lêreya Sûrî li beramberî dolarê Amerîkî 3000 lêreyê derbas bike. Ev yek jî wê nirxê kel û pelan zêdetir bike.